کس تزانه هم روشا سوریه گشتی هم روشا باکر و روشلات سوری دناف دجی روشا کوچبرین سریکانی و عفرین و گریسپی و هر داوی کوچبرین گوج ترفعت و هرمن شهبای درکتن يعني روش ام ترد البرشافاي تزانه روشك ام كارم بيجن براسي زحمت جران روشا کوچبر بونه يعني دفا شخوا بشتي گوهرتنين هری داوی di Sûriyê çêbûn yek ji nav wan hilweşandina rejîma Esed li kêreka wê guhertinên godemê pêş bi xwe re bîne û ji xwe em dizanin yanî em karin pêv girêdin Sûriyê derbasî merhelak nûh dibin. Êrişên pir giran bi ser herêmên me tên rewşa Serêkaniyê û Girêspî û Efrîn heta ana tu guhertin tê nehatî kirin kes ji him kesên gonî hatine Şamê jî û kesên goj derve jî heta ana behsa van herêma jî nakin. Yani me jî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê rewşa dawî me baş şopan. Yek nav van rewşên sereke rewşa yek rêzî yek yekîtiya em karin bêjin di navbera partiyên siyasî hêzên siyasî di Bakur û Hilatê Sûrî û di Rojavayê Kurdistanê de ew jî pir me girîng dît ji ber ku yek ji bo pirsgirêka Kurd giştî du ji bo em karibin ev mafên got îro di destê rêveberiya Xweser de ye û bi keda sala û berevaniya Qesedê de em ji wek koçber me erkek li ser xwe dît ku em jî bivin şirîkê hilwestekê em bidin ji bo em vê yekrêziyê em hinkî wê bînin em rewşa xwe wek koçber jî em hinkî tê zelal jî bikin û em ji her kesî jî em ispat jî bikin ku yekîtiya yekrêziya partiyên siyasî yani yek hilwest yek mowqif yek nerîn lejneyekê em çêkin ji bo danûstandina di navbera him peyenekê him enekesê him partiyên din got di Bakur û Hilatê Sûrî de ji bo em karibin yek helwest xwedî yek nerîn bin.